مرحبا گهدارین پودکستا آزادیا ولاد. اما وی هفته جهه ول بدن کو دوی پودکستا خوده بالی بکشینن سر روشال روجاوا. وقتی زانین کو جالی اکادمیا جینولوژی یال روجاوا راپوره که درباره ایرشین لسر روجاوا ده و هر وها بالطیبتی لسر جنان ده راپوره کاته پاروکرین. اما ایرو دوی پودکستا خوده هول بدن بالی بکشینن سر راپوره و روشا داوی یا هیجی. یک جه انداما اکادمیا جینولوژی حوالامه ایلم اقصى ایرو میوانامه ان بجن تبخیراتی و سر چعوان هاتی وی پودکستامه. مرحبا سپاس اجي خيراتنا ودخازم قالك ساقن نها حوالا ایلم وصاد دست بکی ده کرتاسی بجی مهنکی بالک شاد سره امی ورن سر راپوره لی دست بکا و دست خوازم بسا بگیشتی مهنکی باری بکشین سر تدی روشا داوی یال روجاوا جی و دست بکی ده کوچاو ایرشک هوانه شش مه چاو دست بکر مهاو دید کود مجیه مده او دیمنن کود سالن 2014 و 15 وانه که ده کوچاو ایرش لسر کوبانه لسر عالی روجاوا هایی او دیمنه کو چتین دایش ایرش کری او دیمن ساد سر مده آوابون و الهمبری وی که برخودانه که معظم جیه بوم اویا که ده هر دیمنه که دیت مد هر نوچه که ده جدید و گلک دیمنه وکی او کو مافین مروان هاتی بن پیکرن ده جی درکت الهمبری ما دیمنه کو چاوا تندیه که گران لسر تواهی روجاوار سر تواهی گلی ام بیجن لطاخن شیخ مقصود و اشرفیه و پشتی وینا که کو در هن گنده در دورا کوبانه الحاسه که هن گنده وادر در دوری کو چاوا ایرش برن سر جنو زاروکان بتواهیا گلیوی داری. دوی چارچوبه دیش بوی دست پکی دیش مرا بیجی چی گلو؟ براستی چه جانی زمان یعنی پشت 2014 و 15 داشته شورش روجاوای وقت کو پیاکانی او دیمنتی بیرامه به روجاوا به شورش روجاوای مجوخه گرسایی که پرمازن هاتبو دست آنین یعنی هم işte جیانه که نو هاتبو آواد کرن هم عالی جنی و عالی مروایه تواهی و نتنه جبو کردان جبو لور ملت او ام بجن کو işte نتوین لور جیان کری همو جبوان همو جیانه که نو هاتبو آواد کرن و آشتا خواجی یا جیانا خوشی هدی دانه رونشتاندن لبلی ایرو کم تماشا روجاوا یا آشت دنیا بکن هم علی باکور کردستان باکور و هم جی روجاوا و روجهلاتی باشور داشی هفدیتنه کی پرمازن اتت آواکرن ev hevditna her mazın dede avakin işte aliye hem Bakure Kurdistan Rojhelat o Rojava o başvurdajı dede avakin birastı cev bu ne tne Kurdan bu işte milleti Türkan anji Araban işte Sunniyan duruz işte Rojava da Durusiyan da başvurda aliye milkiyan da wana hemya birastı yani pevaje ki mazın o işte yani taybet bu gelili leverjiyan dikin jibervi ev ki bejin ku erişe işte dubare şey bu lise Rojava işte Eşrefi o Şeyh Maksud'da destekleri hatta ku hatta sinure işte Kobani jo iro hiç dor peşkirne dane işte hatta sinure kamışlı raqa takbaya hamu berdevam kirna birasij ev ki bedesti devletin navnetavi anji bejin ku işte دولت هجمونيك بله هجمونيك بله دولت هجمونيك بدست وان ده تشكرن براستي يعني برجعه yani İro ko mesela artışa Suriye'ye demki yani avkas heza yönüne yani emiroji tabii ki erişe işte artışa Suriye'ye demki yani hatta çava behiz derkete holin yani careke de derkete holin ev de nişana mru ki yani demek ev piş perde da gelek işte bizim o devletin hegemonik او پرهنه کو جوخه دو نویسا هوا سردار التان هبو اویج جوخان نویسا خودن هم بیواجیا بیروجوای ده هم رولا سروکاتی hani aynı zaman براستی hani yani ev pre zahmeti de nişandan jibe hem Ravşa Rojava Ravşa Bakur Ravşa Rojhelata Viga ve hiç berdevam geç işte serhildana lur an başvurda işte hevditine ki pırmazına da çekirin aliye biraz barzani wan ve ne aliye işte lur hükümete lur ve ne
ev jî pir taybet bû ji bo me pir hêzdar bû yani hem Serbiyaniya Bakur Başûr da jî wana jî yani pir hêzda Rojava ku hevalê me ji bi rastî li wir jî tîne ziman ama hani ew ê ku em balkêş dikeşin yani balkêşa me li wir işte yani hetêşê bi hêza kîjan dewletiyê hewda ser dîsa aynîvan jiyanan em dibêjin ku işte paradigmaya rizgarkirina jinê ekolojî û demokrasiyê ev êrîş bi rastî jî ev paradigmaya direkt paradigmaya me bû yani êrişî paradigmayê armanca wan ev paradigma ki bête yani qutkirin yani bête xelaskirin bête xelaskirin li rojavayê çünkü piştî şoreşa rojavayê bi rastî hani jiyana nû da pê paradigmaya xwe anî bi ser yani em bêjin jiyana wan işte jinwar bi rastî jî bû me hani mînakekî pir mezin e jinwar da jiyana işte jinwar da an jî Qamişê de heta vekirin Kobanê de heta vekirin ew jî ku Hesekê de heta vekirin ev jiyana li wir li ser vî işte li ser vî paradigmayê ser piyê van paradigmanê xwe avakir êrişê wan em zanin ki ji bo vî paradigmaya yani îro ku mesela vî paradigma çawa ku Rojava ji bo xwe esas digire Bakur jî xwe esas digire Başûr jî Rojhilat jî xwe esas digire îro êrişa li Rojavayê ji bo me ne tune Rojava bû yani îro çawa ku hevalê me hemû jî anîne ziman bi rastî gerekî mirû binivî jî xîz bike yani ne jî bû tune işte Rojava an jî Eşrefiye Şeyx Mexsûd tune ne jî bû mehle bûn îro êrişa li Rojavayê êrişa paradigmayê çawa ku em ê bîtînin ziman o zaman êrişa li ser Bakurê jî êrişa li ser Rojhilatê jî êrişa li ser Başûrê jî gerekî em temaşa me ya Rojavayê ya paradigmayê gerekî vî aliyê dabe û sekna me jî sekna me jî hêza me jî û serpiyana me jî gerekî vî armancê dabe Niha hevaleyî ez dixwazim hinekî mijarê benim serokê jî te dî çend roj berê ez neşaşim tu dikarî tam rojavê jî diyar bikî ji aliyê Akademiya Jînolojiya ya Rojava ve raporeke ku divê dema em bêjin dema şeşê çile ve heta îro rojê ku encameke çawa li Rojava li ser jin û zaroka derket îşkenceyeke çawa pêk hat divê çerçevê de raporeke pir başî hatibû amadekirin ku vî alî de ev rapor werê ji gelek aliyê ji gelek aliyê cîhanê ve ji saziyê mafên mirovan herê wekî din re ji bo werê biriya dîplomasiyê werê parvekirin raporeke bi vîya wayî jî hate derxistin Didkarî hinekî li ser hûrgiliyên vê raporê bi me re bi guhdarên podcasta me re parve bikî Belê niha yani Akademiya Jînolojiya Rojavayê li wir raporek li çawa anî ziman ewan amade kirin bi rastî bi dîmen jî li wir henin işte wane jî li wir henin yani hem bê dîmen hem jî bê vîdyon ji xwe delîlê xwe dene pêş yani delilên işte suçên şer em dibêjin işte ya mirovahiyê suçên mirovahiyê dete pêş yani navberoka ya rapora me danê raporê da hem suçê işte hani li ser jinê li ser mirovê tevahî li ser işte çawa işkencekirina laşê şervanan ya işte şervanan endama qesedê li wan dene pêş işte zarokan ji xwe te çawa gotî li ser işte êrişkirina ser jinan da ya zarokan da hemûyan dide pêş yani ji ber wî hani beş hevalê me amade kirine işte li ber şekî işte besa li ser êrişê jinan dikin işte lêkolînê jinan dikin mesela heqeretê wan an jî ya dawê de mesela ev dîmen pir hate parvekirin û wenê jî pir hate vekirin işte ya şehîd Deniz ku bedena wê ji belê işte qet aştîsiyan da avête işte an jî işte ya hevalekî me jin işte keziya wî anîn gotinê wî işte endamê heteşê ew çawa gotî wî leşkerê wî yani hinekî van dîmenan da van wenan da hinekî suçê wana dete pêş yani suçê artêşî dene pêş hevalê me wextê ku amade kirine ne ji bo tune işte hani em fêm bikin an jî em bibînin işte ji bo çend bêjin bihisarî bin ne ji bo tune bi bi rastî çawa anî ziman jî li ser işte saziyên diplomasiyê belê diplomasiyê dide işte berçav
yani dimen û we ne bi serê xwe jî xwe têrê dikirin. Bi rastî jî bi serê xwe têrê dikin ama hinek işte ji bo diplomasiyê işte nivîskarî baştir be. Ji ber jî xwe hani armanca vî raporê jî hevalê me bi xwe jî xwe rapora data nivîsin. Armanca me ew e ku em ê van raporan bi nivîskarî em ê em ji xwe zivirandine hem Tirkî yani Kurdî nivîsîn hevalê me hem Tirkî işte İngilîzî, Almanî zivirandine van zimanan jî vegerane van zimanan. Ser van zimanan da Kurdî, Tirkî jî İngilîzî jî saziyê işte em bijin dadgeha ahiyê me li wir parve bikin û wextê ku peyvajiya nû da işte endemek hate imza kirin tu jî zanî. بله Li ser wî peyama da jî yani bi destê xwe hêzdar bikin. Ew ê ku hembere me şex dikin ne tenê işte mirovekin yani em hişmendiya wî de nepêş. Yani bi rastî îro mesela işte heval deniz çawa mesela şehit deniz çawa işte seqatê de avetiye mesela ew zihniyeta wan de nepêş. An jî dîmena da mesela heye. gezi yani Ew kezî yani ew tune nekezî an jî mesela ji bo mînakekê me işte pir taybet bi hêzdar bû. Aynî yani hemen demê de jî dîsa dîmenan da û wenan da dide pêşkenî zarok çawa hatine perçekirin. Yani bi destê wan ne bombe an jî ne açtı. Bi destê wan çawa hatine parçekirin, laşî wan hatine işkence kirin. An jî dîsa dîmenekî yani wenekî pir işte hêzdar bû yani bi rastî jî. Hı hı. Yani ev jî bi yani rastî jî işkence de dij miroviya ji xwe di giryarên em bêjin yê berê çeteyên Daişê de ku berê çend sal berê çawe nêzik bûn di demê dawî divê meha dawiya çile de êrişê ser rojava da carekê de ew dijminatiya xwe û hovîtiya xwe carekê de bi vê awayê derxistin holê. Taybetî aliyê raporê van ewkê wê hinekî taybetin ez dixwazim hinekî balê di raporê de bişînî ser vê alê jî. Bi taybetî kîjan li taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê her wiha li gundê derdora Kobanê li Hesekê herî zêde rapor kesên encama raporê de derketî li kîjan aliyan e? Niha bi rastî hani hevalê me işte xwe gişne ku derê li wir batîne delîl girtine û işte hem şahidin hem jî işte jiyan kirine an jî hevalên li wirin yani şey raporên heremî pir hatine. An jî işte mesela rapora Şeyh Mesûd cuda hatiye rapora işte Eşrefiye Mehel Eşrefiye cuda hatiye reqa û teqbayê pir atîş hatine li wir mesela Arab dijîn yani bi taybetî jî li ser jinên Erbê mesela pir zehmetî dane kişinin işte ev Kur'an û atış parvekirine çarşaf belav Belê. kirine û bi zorê bi dara zorê jî wan mal da derxistine û koçber kirine yani ev raporên hinek heremî da hatiye parve yani Herem bi herem çû. Bere Her heremekî. herem işte mesela îro raporda mesela mehelin ji xwe işte Eşrefiye û Şeyh Mesûd de heye teqba heye reqa heye behsa reqayê jî dikin an jî gundê wan Hesekê dikin dîsa devdorê wî wana dikin yani piranî li vir in işte îro ku belê ro işte qamış da jî hinek jî qewimî Kobanî de jî torbeçek heye ama belê ew qas neketine nav mehelan da yani hinek em bijîn işte çatışma ew qas zêde neçebûle belê hani van ku cî işte cî çatışma hete şî walî qasê dide Cîşer ketî pêkilê hatî belê perçûn lê çû. erê li wir hatine yani minek rapor li ser wan hate nivîsandin yani. Niha wisa ez dixwazim nekî em di çerçeveya wekê de jî herin. Tedî ji hema ji bêjin şeşê mihêve ji roja ku êrişê li ser taxan dest pê kir piştî wê berê wa êrişa çend rojîn de berê wa dane Aliyê Kobanî û Hesekê û her wekî din aliyê din de jî. Di vê çerçeveyê de piştî wênakê her çi qas ku em bêjin peymanekî jî hatibe di navbera em bêjin Hese de û hikûmeta demkî de peymanek hatibe îmzakirin jî em îro dibînin ku hê dorpeça li ser bajarên Rojava berdewam dike. Yani di vê alî de têvê çi gelo. Ya bi rastî ev te çawa ne ziman hani belê peyamek hatta imza kirin û ava kirin hêj hevdîtin jî diqewimin yani em evî bi rastî hani bêvajiyê da dibînin yani li ser medya civakî wan em evan dibînin û hevalê me jî ji qetî ne ziman hêj berdewam dike peyamek çiqa hatibe imza kirin jî dîsa jî hani serpiyandiya xwe ne dane sekinandin wan dibêjin li belê hani ev ça mirov balkêş bikeşe mirov gelekî balkêş bikeşe işte ev derî sînor hêj hatine girtin te çawa anî ziman işte îro müşüt
Mürşit Pınar'ı. eri Mürşit Pınar işte deriye sinir mesahatiye girtin anji deriden işte Aliye Şaradariye ya Ahmedivane hamu avqas Ali Kariya dayı Ali Karabele tiyatran hamu berderi hani hune kişmendi ya açtı dete peş yani beli ser diplomasiyi da peyemek dete avakirin dete imza kirin libeli hişmendiye da disa hiç aynı açtın. Hemen demede aynı fikir aklı vandane. İşte hemen demede disa lidiji paradigman men lidiji avakirna jiyana meye lidiji ki çanda meye hünere meye yani. Hene ki evi de tepiş. Yani belli yani ev allik açta ev hevditine diplomasi pır taybetin. Pır hezdar jibun ku jwa evi hene ki ev hezdari me liwirgir. Ev ditna hevditna diplomasi u peymana imza kina peymana ki pır jibume taybet pır jibume hezdar rastı yani em hamut çabe me guye me yani rahem hamul ser diplomasi bu ser mase bu ser hevale me bu yani ev çi devanda derkivanji çi bejin jibume hani guhdarbına محمول سروي بو لبالي يرو pratika am tbinin ku yani netne be aşte be o daykidane runun sermasi ev ne yani mürük beş naha yani ez evet khas bejim yani netne diplomasi imzakinaştı mürük beş naha gerek ki yani pratike khonca da nişan yürü dor peşkirna kobane hiç berdavam tike yürü avan disap hiç kutu cerana hiç kutu anji şuna yani em bijna temelen jiyani hiç buan kutariye ev vakti ku ev çebe em nikarim bejin işte tamam her tiş ava buye eri işte entegrasyona heri atış berdavam bike işte jibu rojavay mesela jibu teşo qasedi işte em nikarim evi bejin yani براستی حیا مرو اوی بیجه گرکی هنه پراتیکی وان جی گوهر ام چوات بیجه işte Ali Bakur'da gereki devlet hatırk biye ki babacı anji işte bevaje ki ne güvete jo açtı jortur ve emici bu bir rojavaya jit beşin bir kahve. Em bejin yani eri ser mahset işte ki hatta vakirin anji işte hatta gotun prezara biraz yani disahistikim beni prezar per taybet ama ya dağı da gereki pratik jib evi bedene peş. Em evi çavat bejin ser paradigma mecim em biraz yani bir nevi histikin gotun o pratik eme gereki yekbin. Ev jibu navneteviye hamucu dervast be jibu bakur jibu başur jibu rojava açtı rojava işe hamucu dervast be yani gereki iruku mesela ana gor peymanım bro her gereki pratik anji wasabe em wasa tamaşetkin brasıcı yani dorpeça mezandına işte dorpeça rojava anji yani rojava belli heneki kısmi viga ve işte jibu ser kobanin had berdamam tike هناك مرات كاره أبي بيجي. بلکه جبر وی کو هیچی هشیاری او که تکرن دبی یعنی وقت کو چالت دی لگلک دبرین چرالی کردستان لدیاسپورای لگلک ولاتی بیانی و لگلک جیا تدی جبوی روجوا herkes rabu serpiya و herkes بروجان کولانما و هیچی دوام کی جبوی وی کو گلک هیچی پیمانه کات بکرین جی هیچی خطره یا لسر روجوا بردوام دکید و چرچوبه ده جگل کالیا ما هیچ هشیاری تکرن belki مرود ورده هنک تشتی داوی بیجی بله ما چوا گوشته işte gavadımı çava gutane pratik yani hatta neyne pek anandır em narının yani em ciye kadar narının çava işte berden mi gutane iru erişili ser rojava erişili ser bakureli ser me yani bu jibu hem Kurdistan çarpıcı Kurdistan jiberu hatta ko pratik yani neyne ser rastiye ser ana gor açtı gor peymani em nasekin yani hatta hayat tişteknik avakirin anji نيتاجي خضرون نرونه جرك يم سبيان بن وام هيزان دنگه ما بلند به يعني جو خواهی براستيجي چهار پارچين كردستان او دياسپورا پر دنگه خواه بلند کر hani هبالا ما كو لورجي گوتنين ما هيز گلك يعني وان سربيان دان گرتبون امجي هيزي وان دكرن يعني سر شوراشا وان دكرن بين شوراشا روجاباي و işte Serbiyandiya işte işte Bakur, Roşelat u diaspora biraz bir yani diyalekte ki per atış şoraş kere derhine behul işte derhine hole hatta neyte avakirin hatta peyman biraz neyte ser aştakan ser neyte jiyan kirin em Serbiyanın em hertim vasal
Havala eylem em dibêjin gelek spas maliye ava ji bo tevlîbûna te ya podcasta me azadî ola. Yani ji bo nirxandinê te jî gelek spas maliye ava. gelek sağ bir spas. Belê guhdarên podcasta Azadiya Welat em gaştin dawiya vê podcasta xwe jî em bêjin heta yek edin bi menî xweşiyê de.